Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Du, Sazîbûna dewlet û hiyerarşiyê yek ji rastiya civakê ya herî zêde zehmet e analîza wê bê kirin. Ji bo tesîr li çanda Rojhilata Navîn bê kirin, divê zimanê çanda siyasî rast were çareserkirin. Bi mezinbûna dewlet û hiyerarşiyê re xanedantî, dîn, malbat û têkiliyên eşîrê yên têne hûnandin, mîna ku sîstema civakî derdixîne derveyî zeman û mekan. Vegotina mîtolojîk û dînî tevî vegotina çînî û etnîk dirûvê rastiya bûyeran hê jî belek û rengareng dike. Herêma ji qonaxa neolotîk a civaka komîna seretayî re bûye navend, hê jî hafiza civakî ya kûr a vê serdemê dijî. Ji aliyê maddî ve jî reng û avahiyên neolotîk hebûna xwe dewam dikin. Gundîtî heta doh jî çi cudahiya wê ji navendên neolotîk nebû. Sîstemên koledar û feodal jî nirxên çanda bi kok ên herêmê ne. Çanda rojava ya li van çandan zêde bû, tenê rola cîlayê pêk anî. Ji lewra mirov li cîlayê binere û analîzên civakî bike, wê mirov gelek were xapandin. Navekî din ê sîstema bavikanî hiyerarşî hema bêje çaviyê civakê yê neçizirîbe û danewerivîbe nîne. Belkî ji beriya dewletê bi hezarsalan hiyerarşiyê civak bi rê ve bir. Hêza baviktiyê li ti devera cîhanê qasî li Rojhilata Navîn xwe ba nedaye û nefes li jiyanê neçikandiye. Hê jî li ser nirxên dijîn weke kesayeta mêr û jin, çanda etnîk, malbat û têgihîştina namûsê hêza baviktiyê diyar kire. Bajarên diviyabû çanda dijber biafiranda, şopên kûr ên jiyana çolter yanî baviktiyê hê jî li ser xwe hildigire. Di nav okyanûsa çolter û reşayiyê de mîna giravokan dimînin. Dewlet li ser çanda hezarssalan a bavikanî mezin dibe. Di pêkhatina wê de ji hêmanên çînî zêdetir komên bavikanî yên xurtbûyî roleke bingehîn dilîzin. Di nav van koman de jî herî zêde fîgurê rûspiyê zana derdikeve pêş. Pîrê xwedî tecrûbe yê qebîleyê belkî jî weke zanayekî otorîteya herî kevn e. Bi îhtîmaleke pir mezin piştî dayika zana û aqilmend a di şoreşa cotkariyê de rol lîst, rûspiyê zana yê xwedî tecrûbe gav bi gav pêş ket mîna Şêx Şamam pêxember statuyeke civakî bi dest xist. Di civakê de bi pêşketina çînayetiyê re ji bavikanî ber bi saziya dewletê ve pêşketin dibe û zana wê wextê tevî mutefîkên pê re xwe digihîne xanedaniyê û qraliyeta xwe dispêrê. Bi îhtimaleke mezin ji şaman, rahîb, ji ciwanên nêçîrvan mufrezeyên eskerî pêk hatine û xwe gihandin meqamekî hînê jor. Rahîb îdeolojiya meqamê nû hûnand û mufrezeya eskerî jî her ku çû bû artêş. Ji bo herêmê modelên bi vî rengî yên dewletê hînê rasttir xuya dikin. Ti delîl di dest de nîne berê li vê herêmê hebûna artêşeke amade ya koleyan nîşan bide. Koletî piştî ku saziya dewletê xurt dibe pêş dikeve. Em di mînakên Sumer û Misrê de dibînin ku demeke dirêj berê rahîb û qabîle bi bandor in. Kolekirina mirovan bi hêsayî nebûye, bi têkoşînên pir dijwar di zik hev de hatiye meşandin. Di çanda Rojhilata Navîn de pêvajoya divê herî zêde were çareserkirin û şopandin, hînkirina civakê ya koletiyê ye. Wek îdeolojiya rahîbên Sumer û Misrê girîngiya mîtolojiyê ji rola wê ya di dewletbûnê de tê. Çawa ku kapîtalîzmê têkoşîna ji bo îdeolojiyê netewparêz û lîberalîzmê meşandiye û forma dewleta kapîtalîst derxistiye holê, Vegotina mîtolojîk jî forma koletiya serdeme seretayî afirandiye. Eger hêza rewakirinê ya vegotina mîtolojîk li ser civakê nebûya, belkî ew xanedaniyên Xwedê Qral pêk nehatana. Pêk bihatana jî, belkî ew çend mayînde û bi kok nebûna. Gotinên Nemrûd û Fîrewn di çanda Rojhilata Navîn de tam jî Xwedê qiralan îfade dikin. Qiral Xwedê afirandineke Rojhilata Navîn e. Ji şexsekî wêdetir çandeke, saziyek e. Hemû endamên din ên civakê li hemberî Qiral Xwedê mîna moriyên erzaq dibin radiwestin. Cudahiya di navbera qiral û xwedayan û rûyên din ê civakê de mezin dibe û berovajî dibe, di dawiyê de du nifş derdikevin holê, nifşên namirin ên qiral xwedayan û nifşên dimirin ên mirovan. Qabîliyet an jî qurnaziya mîtolojîk pir bi nazikî hewl daye tebeqeya jora dewletê rêve dibe ji mirovan nehesibîne. Weke sazî jiyana dewamî ya serdar û serdestên dewletê yeqîn dikim ku di afirandina sifetê bêmiriniyê de roleke diyarker lîstiye. Têgîna bêmiriniyê ya di ramana Xwedê de eşkere ye ji saziya dewletê ya domdar tê. Beriya dewletbûnê ji bo qiralan jî mirin tê fikirîn. Di serdema neolotîk û îfadeyên temsîlî de ji bo xwedayan her sal rojên taybet ên bûyîn û mirinê hene. Bi destanên belavbûyî û îbadetan merasîmên pîrozbahî û şînê pêk dihatin. Çi wextê saziya dewletê domdar bû, wê wextê jî xweda bêmirin bûn. Di vir de cihê wazkirina xanedan û nifşên qiral xwedayan roleke girîng dide. Ji mirovan nayên hesibandin û bêmirin in. Ev yek wan bi hêzeke awarte mezin dike û cihê waz dike. Piştî ku çîna dewletdar kirin nifşekî xwedayên bêmirin ji mirovên din re jî tenê ebdiyet û stûxwarkirina ji xwedayan re ma. Ev ebdiyet ji koletiya hewcedarî ya di dema Roma û Grek de hat dîtin pir cuda ye. Mîna di navbera hewcebûna bi efendî û Xwedê de cudabûnek hebe. Di girêdana bi Xwedê de têkiliyeke xurt û yekpare ya bawerî û îbadetê heye. Di kevneşopiya rahîban de girêdana bi dewletê di şexsê qiralxwedayan de ew çend bi hostayî tê kirin ku artêşa kole ebdan mîna moriyan biçûk dibin, bar hildigirin û xizmetê dikin. Di mîtolojiya Sumeran de mîna mirov ji guyê xwedayan an jî gavek li pêş ji axê yanî heriyê hatibe afirandin tê nîşandan. Xweda mirov bi awayekî hûr û kûr diafirînin heta roja me ya îro tê. Jin bi qasî ku ji Xwedayê neyê afirandin hatiye jibîrkirin. Payeyek ji bo wê hatiye destnîşankirin ew jî ji parsûyê zilam tê afirandin. Ev vegotin girîng in ji bo di derketina tebeqeya seretayî ya dewletê de nîzama mezin a îdeolojîk nîşan bide. Li ser parçekirina mirovan ew çend rawestiyan e, Çendîn nifş derbas bûne jî piraniya civakê ne tenê xwedayetiya tebeqa dewletê erê dike, her wisa jê re îbadet dike û xebata herî zêde mîna fermaneke îlahî fêm dike. Kûrahiya îdeolojiyê ev çend pêş dikeve. Ya rastîn sazîbûn e ku bingehê wê zordestî û derew e, mezin dikin, mirova li ber ditewînin û rewşeke metafizîk û mucered fetîş dikin. Ev şaristaniya ku çavkaniya wê Rojhilata Navîn e, taybetiyên wê pêl bi pêl li dinyayê belav dibin. Nemaze taybetiyên neolotîk ên hêja û dewlemend ên ji çanda herêmê ditepisîne û bi afirandina mîtolojiyek ku karibe ji her bawerî û ramana paşverû re bibe zemîn di heman cihokan re di serî de li civakên herêmê li piraniya civakên pêşketî belav dike. Ev tesîreke wer xurt e, bi nûnerê herî dawî û mezin ê felsefeya îdealîst Hegelî dide gotin ku dewlet bi gewdebûna Xwedê ye. Ev tesîr hê jî dewam dike. Gelek gotinên rojane yên di derbarê ebdiyet û pîrozbûna dewletê de çavkaniya wan ev sîstema kevin a ebdiyetê ye. Di derbasbûna ji îdeolojiya dewletê ya koka wê mîtolojîk ber bi îdeolojiya dîn a yekxwedayî de ku xwe dispêre têgîna dewletê guhertineke girîng heye. Nakokiya sereke ya sembolîka xirîstiyaniyê bi Romayê re ev e, dibêje împarator nabe Xweda û Hezretî Îsa Mesîh kurê Xwedê ye. Di cewherê xwe de ev vegotin ji bo hemû dînan dikare were qebûlkirin. Sedema hebûna pêxembertiyê ew e ku Xwedê qiral têne redkirin û pêxemberan mîna qasitê Xwedê didin qebûlkirin. Ji îdeolojiya qiral-xwedayan veqetîneke xurt û bingehîn dibe. Em wexta dîtina xwedayî ya cîhanê ku di serdema seretayî û navîn de li ser zîhniyeta civakê serdest e li ber çav bigirin, di warê zîhniyeta civakî de şoreşek qewimiye. Bi awayekî berçav revek ji kulta Fîrewn û Nemrûd yanî ji dewletê heye. Bi gotineke din hîcret e. Di serî de Hezretî Îbrahîm, Mûsa, Îsa û Hezretî Muhemed di pratîka pêxemberiyê de heman meyl xuya dike. Ev çalakiyên bi qasî aliyê wan ê civakî divê aliyê wan ê siyasî were dîtin û mîna şoreşên cidî yên wan deman werin qebûlkirin. Slogana wan a bingehîn a îdeolojîk wiha ye, Mirov nabin Xuda lê dikarin bibin qasidê wî. Em hinekî din berçav bikin, divê çanda Xuda qiralan were nermkirin û divê herî kêm bi beşekî civaka xwe re li hev werin. Bi vê yekê dixwazin kesekî despot ê ji xwe re dibêje qiral dixwazin kiryarên wî bisînor bikin. Despotekî di qiralxwedabûnê de israr dike lihevkirin li aliyekî, naxwaze dengê ebdê xwe jî bibihîse. Çîroka Hezretî Eyûb di vî warî de gelekî balkêş û hînker e. Em wexta beşê Hezretî Eyûb di pirtûka pîroz de hûr û kûr şîrove dikin, bi kurtî û cewherî îfadeya wê ev e. Weke tê zanîn Hezretî Eyûb her tiştê xwe wenda kiriye, di nav êş û keserên giran de li quncikekê yan jî zîndanê dinale û kurm ketine bedena wî. Xwedê Qiral yanî Nemrûdê li Urfayê nikare bifikire çima ebdên wî êşê dikişînin. Li gorî Xwedê Qiral ebdên wî mukelef in ku bêdeng û hîç êşê nekişînin jê re xizmetê bikin. Êşkişandin bi xwe jî guneh e. Hezretî Eyûb ew e ku êşa xwe bi Xwedê Qiral yanî dewletê dide qebûlkirin. Yanî Xwedê Qiral yekem car fêm dike ku ebdekî wî êşê dikişîne. Ev fêmkirin bi xwe şoreş e. Ya rastîn di şexsê Eyûb de xizanî û êşa gel dikişîne tê sembolîzekirin. Wexta qebrên Xweda qiralên Misr û Sumeran hatin vekirin, li cendek û termê hezaran mirovî rast hatin. Piraniya terman jî yên jinan e. Mirov dikare fêm bike ku wexta qiral dimre hemû berdestiyên wî jî pê re têne veşartin û definkirin. Li gorî têgihîştina qiraliyeta wê demê canekî berdestiyên qiral nîne. Çawa bi mirina qiral re dest û lingên wî dimrin, Berdestiyên wî jî wisa ne, bi mirina qiral re berdestî jî dimirin an jî wer têne hesibandin. Bi giştî di rejîmên mutlaqiyet û yên mîna wê totalîter de monarkên li serî û yên li pey wan weke goşt û neynûkên bedenekî têne hesibandin. Jiyaneke wan a cuda nayê qebûlkirin. Ev rêzik û pîvan hatibe nermkirin jî ev rêzikeke zêrîn e dewlet ji welatiyên xwe dixwazin. Têgihîştina Xwedê qiraliyet ebd di cewherê xwe de hîç neguheriye û heta roja me ya îro hatiye. Lê hindik be jî di şaristaniya Rojava de guhertinek pêk hatiye. Şoreşa Eyûb nîşan dide ku mirov êdî dikarin êş û keseyên xwe bînin ziman û hewl bidin serê xwe rakin. Pîrozbûna wî jî ji vê tê. Divê mirov biçûk nebîne. Belkî jî di dîrokê de mirov yekem car nerazîbûna xwe li dijî dewletê tînin ziman. Bi vî awayî jî dibe yekemîn şoreş. Her çend em nizanibin dewlet çiqas nerm bûye jî kulta pêxembertiyê ya mîna lodekê beriya zayînê di salên hezarî de mezin dibe, Di şexsê Hezretî Dawûd û Hezretî Silêman de dewletên xwe yên yekemîn ava dikin. Dewletavakirina Hezretî Dawûd gelek balkêş e. Çi seyr û ecêb e! Wexta Dawûd dewletê ava dike di rola Filîstîniyên îro de ye. Li dijî bektiyên herêmê şer dike û bi vî awayî bektiya xwe dadimezrîne. Di pêvajoyekê de ku gelek dişibe îro, Xwedê û Qiral êdî ji hev dibin. Her du jî du hebûnên cuda ne. Her çend ji qiral re tê gotin siya Xwedê jî, ya rastîn qiraliyeta nû mezin dibe, bi fîgur û têgîneke mucered bi Xwedê tê îfadekirin. Di dînên yekxwedayî de divê mirov mijara Zîlullah yanî siya Xwedê baş fêm bike. Guhertina di hêza dewletê de pir girîng e. Lê divê ji bala mirov nereve, di cewher de guhertin nîne. Qiraliyet çendîn ber bi ezmanan ve diçe û tê bilindkirin, dikare fermanên xeternak bibarîne. Wek fîgurekî xuya nake û li ber çavên ebdê xwe wendabûyî, çi bixwaze dikare bi awayekî qurnaz û fisekî bike. Dikare bibêje em li hemberî sultanê ku siya wî heye tenê Xwedê berpirsyar in û bi vê yekê hînê jî bêberpirsyar bibe. Nuqteyek divê ji bala mirov neçe ev e. Di navbera derketina Xwedê ya ezmên û weke sazî muceredbûna dewletê de têkiliyek zêde heye. Çendîn dewlet weke saziyeke mucered hebûna wê pêk tê, weke nîşaneya wê ya îdeolojîk têgihîştina Xwedê hînê mucered dibe. Ev têgihîştina bi Hezretî Îbrahîm û Hezretî Mûsa dibe kevneşopî, li cem Hezretî Muhemed hema bêje feraziya teorîk a bingehîn e di Quranê de serdest e. Ya Hezretî Muhemed li Allahê mezin zêde kir ev in, Yekîtiya Xwedê nayê dîtin lê ew dikare her derê bibîne, cihê negihîjê nîne, hem rehman e hem jî ceza dike, ti car şirîkan qebûl nake û her wekî din bi 99 sifatan bi sîleh kir û gihand kemalê. Di vir di nuqteya bala me dikişîne saziya dewletê pir zêde mucered dibe. Çiqas dibe sazî ew çend jî xwedayetiya mucered pêk tê. Peyxemberên beriya Hezretî Îsa û Hezretî Muhemed zêdetir di şertên civaka koledar de rola muxalefetê meşandin û pir hindik karîbûn sîstema xwe ya siyasî damezrînin. Lê her du pêxemberên dawî ji derketina dewleta feodal re zemîn amade kirin. Ya rastîn têkoşîna wan a mezin li gorî armancên wan nebe jî bi lihevkirineke berfireh li ser hîmê saziya dewleta feodal rûdinên. Dînên yekxwedayî li gorî çîna navîn e ku pir berfireh bûye. Dînên xwedaqiralan li gorî derketina dewleta koledar û sîstema bavikanî ne. Xwedayetiya şexsî û pirxwedatî jî li gorî şertên neolotîkên qebîleyan û li gorî şertên çînên jêr bû. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.